Temaşvanên hêja îro em li ser çemê Xabûrê ne. Yek ji çemê Rojavayê Kurdistanê yê herî biçûk e. Hûn tev de dizanin ku îro du roj çemê Feratê ava wê zêde bûye. Ji ber ku Tirkiye ava bendavê xwe berdaye bi ser çemê Feratê. Di encamê de hemû bajarokên ku li ser çemê Feratê, Dêrazorê, ji Reqa û Tebqayê di ber lehiyê re çûne. Gelek bajarên ku li ser rexê çem di ber lehiyê re çûne. Ji ber wê jî îro du roj ava vî çemê Xabûrê zêde bûye. Em niha li bajarê Til Temrê ne. Binerin rengê avê hatiye guhertin. Li gorî ku derdor dibêjin îro ji du roj av ji hecmê xwe zêdetir bûye. Lê ji bîr nekin ku îsal jî ji ber ava çemê Xabûrê Lehî li tevahiya rexê çemê Xabûrê rabûbû, bi taybet hin taxên di nava bajarê Hesekê de di ber avê de di bin avê de mabûn we tev da didît ku li wir ziyanên mezin gihaştibûn xelkê. Ev jî weke hişyarî li halê hazir xeterî nehatiye diyarkirin, tu xeterî çênebûye lê tenê ava vî çemî îdî zêde dibe. Em nizanin gelo di saetên bê de wê çawa be, ji ber ku mirov bi tirs e ku Tirkiye ava vî çemî jî berde, çawa ku ew xeteriya ku niha li Dêra Zorê ji ber çemê Firatê ku ava wê zêde bûye û weke hişyarî jî ji bo xelkên me li halê hazir tu xeterî nayê xuyakirin lê li halê hazir tiştê ku tê diyarkirin ava vî çemî her diçe û zêder dibe. Ev jî tenê weke hişyariyekê ji bo hemû xelkên me yê ku li rexê çemê Xabûrê ku hişyar bin, mirov nizane xeterî li halê hazir tune ye lê diyar e ku her diçe ava vî çemî jî zêde dibe.